Rasen Yıldız, Horteki 23 saliye. Wî zanîngeh qedandiye û li bajarê Amedê mamostetiya kesên xwedîpêwîstiyên taybet dike. Ew heftiyê du şevan berê xwe dide kursa zimanê Kurdî û fêrî rastnivîsa kurmancî dibe. Dixwaze bi qasî axaftina Kurdî, nivîsandina Kurdî jî hîn bibe. Ez kurmancî dizanim a xaftina a rojane em dizanin lêbelê em tên ji bo ku rêzimana wî nivîsê xwendinê axaftinê yani baştir hîn bibin piştî hînbûnê em jî bikaribin ku hîn bikin em ji bo vî tên. Di binbanê komeleya pêşvebirina çand û zimanê Kurdî ya Mezopotamyayê Medderê de tenê li Amedê 305 xwendekar kursa ziman dibînin. Kurs hem bi kurmancî û hem jî bi kirmanckiyê. Di nava vê serdemê de 20 polê vekirîne ji asta destpêkê heya pola mamostetiyê ji asta zakî jî dîsa asta yekem heta asta sêyem polên me hene. Armanca me hînkirina zimanê pêşvebirina zimanê asîmîlasyona ku li hemberî zimanê Kurdî tê meşandin armanca me pêşîgirtina vê asîmîlasyonê ye. Medder piştî rewşa awarta hata avakirin û niha li Amed, Wan, Êlih û Mêrdînê jî çar navendên Kurdî vekirine. Li çar navendan nêzî 2000 kursiyêr hene. Ji hêla peyvê de, ji hêla nivîsê de, ji hêla rêzmayê de çawa karibin pêşvetir bin xwendekaran. Ji bo wê nam dersê didin. Li navenda komeleya ziman Medderê heftiyê heft rojan kursên zimanê Kurdî hene. Ji ber ku nava rojê herkes di karê xwe ye, kurs êvaran tê dayîn. Kesên tevlî kursa ziman dibin, piranî ciwanin. Hejmara kursiyerên jin ji yên mêr zêdetir e. Ez xeber didim ama ez dixwazim hîn bêtir bi rê ziman xweş xeber dim. Ji ber wê em tên vê dira. Zimanê me hinekî qels ji ber ku me perwerdehiya wê nedîtiye. Da ku em wê qelsiya xwe da bikirin em tên vê saziyê û zimanê xwe pêş dikin û perwerdehiya wê distînin. Di binbanê Medderê de heta mehekî dê kursek ji bo hînkirina şêwezarê soranî jî bêvekirin. Ji bo hînbûna soranî ji niha de 5 kesan serlêdan kirine. Her kursiyerek bi rêya hînbûna rastnivîsa Kurdî helbet dikare pisporiyeke baş bi dest bixe. Lê armanca Medderê û kursê ne ew e ku hînbûna rastnivîsê tenê li ser texte bimîne. Armanca komeleyê ew e ku her kursiyerek bibe hewariyê zimanê Kurdî û vî zimanî ji nava çar dîvaran derxe û li kuçe û kolanên Bakurê Kurdistanê belav bike. Maşallah dekak, Rûda û Amed.